Em spasiya tevayê hevalên ku niha li vir amade ne û yên ku perwerde dayîn me di perwerdeya me de cih girtîn em spasiya wan dikin. Kedeke rastî mezin ji bo me daye. Taybet yanî perwerdeyekê li ser navê jinên ciwan hatiye vekirin rastî em pê keyfxweş bûn. Ji bo me jî guhertinek çêbû di jiyanê de. Ew tiştên ku niha di perwerdeya me de hatîn derbaskirin em ê hewl bidin ku di jiyana xwe di jiyana xwe de jî bidin nîşandan. Em ê di jiyana xwe de jî wan tiştên ku hatîn gotin pêk bînin. Ji ber ku heval kedekî rastî mezin ji ber me da. Her hevalek rojekê xwe ji bo me veqetan heya ku perwerde xwe xilas kirin. Ez bawer im niha di gelek xwendevan jî ketine asta xwe ka zanebûna xwe de ketiye kîjan astê de wê çi bike. Her hevalek divê ji bo xwe asteke diyar bike ji bo pêşketina xwe ji bo di jiyanê de bi kar bînitin. Em di sive xêrhatina we dikin hemû bi xêr hatin ser çav. Çi digerî li wan milan Tu diqêrî wek bilbilan Tu digerî li wan milan Tu diqêrî wek bilbilan Te li ku winda kiriye yarê Te li ku winda kiriye yarê. Biceribîne li Mexmûrê lêxe kekê min lêxe. Sedên dijmin ket heya wan sada rakir sed mevî seya ke lêxe kekê min lêxe. Hawara hawara dile jinên Kurd li perwerde û ne îro çek hegirtine li mil û ne îro li Zagrosê ne lêxe kekê min lêxe. Hevtivan tu te ji bo kê çêdikî? Ez xwedawendekî azad im ji bo civaka xwe ji bo pêşeroja gela xwe vî karî dikim. Ma te ez ji min xwestiye hewa ku tu van tişta çêdikî. Ez destûr nadim ku tu van tişta çêbikî. Ez ê tevayî canên vê qadê hemû kom bikim û wan rêxistin bikim ji bo tiştê holê neyên jiyankirin û neyên çêkirin. Tu ê bibî jineke kole, jineke kole. Tu her 1000 salê dî tê kole bimî di nava vê civakê de. Tu ê nekarî xwe di nava tu civakê de îfade bikî û serî li hemberî tu zilamê rêkî. Tê bibî jinekî kole, kole. Bismillah, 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 bismillah. Çav çi hal e? Ma dê wisa di nava civaka xwe de bigerîn. Divê tu rûnî mal de di nava çar diweran de xizmeta zilam û zarokên xwe bikî. Çima ez ê xizmeta zilam bikim? Ji ber ku tu jin î, tu ji bo xizmetkirinê hatî çêkirin. Tu kole yî. Selam kekê min. Wey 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 çenda xweşik e çenda lave çi caniye wisa maşallah maşallah karina xor. Ez ê hindik tişta bidim te tu yê pir xweşik bibî yanî kes neçe çavê xwe ser te rike temam. Malbata min qebûl neke ev ne ev ne got civaka me ye. Malbat îro heye îro sibeyê nîne jê gere malbat çi ye? Tu yê pir xweşik bibî. Ez bi te bêjim sibeyê here nîk dixtor difina xwe piçek dî bilind bike piçek dî zirav bike çavê xwe beq bike lêvê xwe jî weyê Angela Jolie lê bike temam temam. Ev jî ji min re ev jî ji te re. Kekê min. Tamam ezîzim. Ya Rêber Apo ji bo me felsefeyekî bi estetîkî bi xweşikbûnê afirandiye.